Daxuyanî ji bo raya giştî. Careke din destê xiyanetê dirêj dibe da ku agirê dabeşbûnê gur bike. Komên tundrew rêz dibin û dengê guleyan li ser serê sivîlan bilind dibe. Careke din em dîmenên şer dibînin yên ku em hewl didin ku wan vemirînin û bi rûpelên aştiyê re biguherînin. Di êvara şeşê Cotmeha 2025 an de komên girêdayî hikûmeta demkî ya Sûriyeyê û di nava nav de komên tundrew ên girêdayî Tirkiyeyê êrîşekî berberî li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên li Helebê kirin hedef. Wan bê serûber li sivîlan gulebaran kirin û êrîşên meydanî pêk anîn ku tirs kirin hundirê gelê wan taxan. Di heman demê de li eniyên rojhilatê Helebê alozî zêde bû, eniyên Dêrhafrê rastî zêdebûna aloziyan hatin. Bi operasyonên sîzme û hewldanên êrîşan ên ku ji hêla komên ku bi awayekî ne rasterast ji hêla aliyên herêmî ve têne piştgirîkirin vê têne rêvebirin ku dixwazin çembera nakokiyan berfireh bikin û agirê pevçûnan gur bikin. Ev êrîş hevdem e ne tesaduf in, lê belê hewldanekî eşkere ye ji bo destpêkirina şerekî berfireh ku dê bi nesaziya mayî hilweşîne û derî li ber komkujiyên nû veke, wekî ku di mehên berê de li Swêda û Peravê qewimî. Em xelkên Kobaniyê, saziyên civaka sivîl û partiyên siyasî yên li kantona Kobaniyê van kiryarên êrîşker bi tundî şermezar dikin, hikûmeta demkî ya Sûriyeyê raste rast berpirsyariya avakirina bingehekê ya ji van çeteyan re ye ku di nava saziyên wê de dixebitin ku dihêle ew êrîş û gurbûnên wiha pêk bên. Her wiha em welat û piştgirên ku van koman xwedî dikin, berpirsyariya encamên karasetbar ên li ser ewlehiya sivîlan û ewlehiya deverên niştecihbûnê dibînin. Em bang li hemû pêkhateyên gelê xwe dikin, Ereb, Kurd, Suryan, Asûr, Tirkmen û hemû hêzên neteweyî û demokratîk ku rêzên xwe bigirin, rê li pêş fitneyên bigirin, xwînên Sûriyayan biparêzin û li dijî her projeyeke ku dixwaze tevna civakî parçe bike û nakokiyên mezhebî û herêmî derxîne, yekgirtî bisekinin. Yekitiya me kelha me ye û dabeşbûna me daxwaza wan e. Em bang li civaka navneteweyî rêxistinên mirovî û saziyên mafên mirovan dikin ku tavilê tedbîrên pêwîst bigirin da ku vê aloziyê rawestînin, êrîşên ku sivîlan hedef digirin şermezar bikin û alîkariya bijîşkî û parastinê ji bo kesên bandordar peyda bikin. Her wiha em bang li aliyên navbeynkar û aştîxwaz dikin ku zextê li ser alî û piştgirên biyanî bikin da ku çekên xwe ji bajaran vekişînin û tavilê binpêkirinan rawestînin. Em daxwaz dikin ku hikûmeta demkî hemû kiryarên xwe yên êrişkar ên li dijî niştecihên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên ku aramiyê hedef digirin rawestîne. Em daxwaz dikin ku ew tavilê vegere peymana dehê Adarê wekî çarçoveyeke ji bo baweriyê û diyaloga neteweyî ya cidî bike ku bibe sedema çareseriyên siyasî yên dadperwer ku yekîtiya welêt û rûmeta gelê wê diparêze. Ji bo welatekî westiyayî xilasî tune ye ji bilî mekanîzmeyên siyasî û destûreke berfireh ku mafan diparêze û dawî li tundrewtijiyê tîne, ne bi bêtir çek û alozî. Em piştrast dikin ku bersiva rast di organîzekirina hewldanên sivîl û siyasî, xurtkirina saziyên rêveberiya herêmî û parastina sivîl û piştgirkirina destpêşxeriyên lihevhatin û diyalogê di navbera pêkhateyên cuda de ye, ne di berdewamkirina şerxa tundurustijiyê de ku tenê bêtir wêranî û hilweşînê çêdike. Heval û hevwelatiyên hêja, dilên we dilên xwe xurt bikin û îradeya xwe sabît bihêlin. Parastina mirovan û rûmeta wê erka me ya exlaqî û siyasî ye. Em ê bi hemû hêza xwe li kêleka birayên xwe yên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bisekinin, piştgirî, alîkarî û hevrêziya siyasî û meydanî peyda bikin da ku sivîlan biparêzin û ewlehiyê li taxên wan vegerînin. Silav ji qehremanên berxwedanê û ji gelê me yê li Heleb, Kobanî û her bihustekî di axa me de ye. Çareseriya çareserî siyasî di riya danûstandinên rêye de ye. Cihê çekan wekî alternatîfekî ji bo diyalogê tune. Hemû partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl û xelkên Kantona Firatê, heftê Cotmeha 2025 an.